Roja zimanê dayîkî li Amedê bi çalakiyên cur bê cur hate pîroz kirin. Lê ji ber ku rewşa awarte heye, hemû çalakî di hundirê avahiyan de pêk hatin. Nûnerên sazî û dezgehên sivîl li avahiya baroya Amedê civiyan û daxuyanîdan çapemeniyê. Parêzeran balkişandin ku li Bakur 20 milyon kurd hene, lê bi zimanê kurdî perwerde heye jî qedexe ye. Salên nodî û vir de heta niha ev hem xebatên siyasî û hiqûqî tevî vê xebatan jî hînî gavên mezin di derbarê zimanê kurdî de nehatine avêtin. Îro dibe kurdî heye, lê belê di kurdî de perwerde tune, li kurdî de ji bo ku xwendekar perwerdehiya xwe bibîne tiştek nehatine avêtin. Yanî di derbarê vî tişta di mekarbêje hînê tu gavek werê berbiçav nehatine avêtin. Saziyên zimanê kurdî jî li avahiya Partiya Heremên Demokratîk DBP civiyan. Serokê Pen a Kurd Osman Özçelik da zanîn ku divê hukûmeta Tirkiyeyê zimanê kurdî bi awayekî fermî nas Beriya her tiştî divê gelê kurd ji bo ku zimanê kurdî çi soranî, çi zazakî dimilkî, çi kurmancî fark nake bibe zimanê fermî yê perwerdeyê. Têkoşîna herî girîng kilîd ew e. Têkoşîna herî mezin ew e. Ez bawer dikim gelê me giştî vê hişmendiyê û pêşeroja zimanê me vekiriye. Azadiya gelê me ne dûre ez bawerdim. 21 meha sibatê ji sala 1999 vir de wekî roja zimanê dayîkê tê pîroz kirin. Kurd jî her sal divan pîrozbahiyan de cih digirin û daxwaz dikin ku qedexeyên li ser zimanê kurdî bêne rakirin. Gönül Morkoç, Orient News, Amed.